Xebatkar û endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye Feyad Esmet Xelîl li Bakurê Kurdistanê çû ber dilovaniya Xwedê. Di xakspartina Feyad Esmet, malbat û hevalên wî, her wiha serkirde û endamên Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye beşdar bûn. Endamê Polîtburoya Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriye, PDKS, Mislim Mihemed li ser tirmê Feyad Esmet axifî û behsa kar û xebatê Feyad di dirêja 40 salî de kir û tekez kir û got, Em ê li ser rêbaza Kurdeyetiyê, rêbaza Barzaniyê nemir berdewam bin ta ku bighêne mafê gelê Kurd li Sûriyê. Tê zanîn Feyad Esmet Axa xelkê bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê ye û ji destpêka salên heştiyî de li bajarê Kobanî tevlî xebat û karên partiyê bû û ta henasa xwe dawî li ser karê xwe berdewam bû û di şeşê meha tebaxa di sala 2020 de di temenê 66 salî li bajarê Enqerê çû ber dolovaniya Xwedê û ji ber belavbûna nexweşiya vîrusa korona li cîhanê û qedexekirina dergehê sînorî di navbera Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de termê Feyad Esmet li gundê Kokan yê ser bi bajarê Sûricê ve li Bakurê Kurdistanê hate xakspartin.